de her serhildan anci berxudani da ya ku para kurdan ketiye ne biteni kuştum bu. Wenda bun buşi. De heremin serhildanan da gelek çirokin trajedi yen jin u zarokin wendayı hene. Lebe teni wendayın dersimi hindik peji hatım bihistin. Leyendin heji nayin zanin. Bi serhildana Sasonê da zarên Şêxoyê Eliyê Unis heman trajediyê dijîn û wenda dibin. Şêxo bi xwe di şerê berzana jêrîn da tê kuştin. Hevjîna wî sohbet jî bi dema welidandinê ser zarê dimire. Zarên wan Sebriyê 5 salî, Sacideya 3 salî û Hizniyê di pêçekê da hîviya Ayşoya pîrika xwe dimîne. Pîrika Ayşo bi sê nebiyên sêwî dîl tên girtin û wan dişînin farqînê yê ji wir jî sirgûnî Anadoliyê bikin. Pîrik deyax nade li farqînê dimire. Her sê sêwiyên hûrek bêxwayî dimînin. Sê zarên zerîn, bedew û bêqeder. Sacide ji ber ku zara keçîne mehta wê hildide baxwe. Hizniyê di pêçekê da jineke farqînê nû welidî xwedî derdikeve. Sebrî jî malbateke Türkmenên textecî hildidin. Ev malbata textecî demekê şûn da bar dikin û ji diçin alî Ispartayê. Sebrî jî bi xwe radibin. Ji bo bielime wan û tiştek neyê serî wî navê wî jî diguherînin. Datînin Elî Buldux. Lê ev pir zora sebrî diçe. Nav, welat û zimanekî biyanî dinya wî hev li hev dike. Carekê dixeyde û diçe xwe vedişêre. Şeniyên malbatê bi sehetan lê digerin, bang dikin, Elî Buldux, Elî Buldux. Na, deng nake. Lê dema ku yek dibêje, Sebrî, Sebrî. Sebrî dertê ji cihê xwe veşart. Akubeta zarokên Şêxoyê berê wî ji bo serokê serhildana Sasonê Evdirehmanê Eliyê Unis dibe derd. Bi şikestina serhildanê ra Evdirehmanê Eliyê Unis qasî 45 kesî ji kuştinê û nefiyê xelas dike û derbasî bin xetê dibin. Ew qas kuştî dû xwe hîştine, ew qas derd û keder dîtine ya herî bêtir bi zora Evdirehmanê Eliyê Unis diçe zarên berê wî ne.
navberê ra çend sal derbas dibe. Mihemed Reşîtê bi zmamê Evdirehmanê Alî ji serxetê bi qaçaxî dişe bin xetê. Dîtîniya wan. Evdirehman axa behsa zarên şêxoyê birê xwe dike. Mihemed Reşît dibêje weleh bi mirina pîrikê me wê gavê ji bo xwedî bikin hiznî da malbateke farqînê, Sebrî jî da malbateke texteciyên Ispartayê. Evdirehman axa jê re dibêje berdêl çi dibe bila bibe weleh tu yê herî û zarên me bînî. Ji bo wê qederek zêr jî dide. Dibêje dibe ku malbat nedin ji ber va zêran bide. Mihemed Reşît bi vegerê bi birayê xwe Mihemed Şîrîn jî hildide û berê xwe didin Ispartayê. Bi pirsînê wê malbata texteciyan dibînin. Malbat dema ku Mihemed Reşît li hember xwe dibînin metel dimînin. Dema ku sedema hatina wî hîn dibin naxwazin sebrî bidinê. Wî di kuwara gênim da vedişêrin. Jêra jî dibêjin dengê xwe neke. Tu dengê xwe bikî û yê te bibin, te bikuşin. Tu heyfî, tu kurê me yî, li ba me bimîne. û Mihemed Reşît ra jî dibêjin sebrî miriye. Lê vê ne bi nerindiyê dikin. Zanin ku dê, bav û kes nemaye. Ew zilma hatibû jiyandin jî bi çavê serê xwe dîtibûne. Ditirsin tiştekê bê serê wî. Ji bo wî biparêzin dibêjin miriye. Mihemed Reşît ji wan bawer nake. Difikire, dibêje van sebrî veşartine. Bi dengdayînê sebrî di ku derê da be yê dengê min bibihê û bê. Dest pê dike, dengê xwe hildide û bang dike. Sebrî, lo! Sebrî lo! Ez mamê te yê Mihemed Reşîtim. Mamê te yê Evdirehman, ez şandim ku ez te bibim. Tu vêga dengê xwe ji min ra nekî, êdî tu yê li vir bimînî lo. Sebrî bêşiyê dengê xwe nake. Disekine, bi tenê guhdar dike. Dema dibîne dengê apê wî kûr tê, êdî dûr dikeve, apê biçe, dibêje weleh apê min here. Ez ê hew bimînim û êdî nikaribim malbata xwe bibînim. Tavilê deng dide dibêje mamo ez divirim, ez di nava gênim da me mamo. Mihemed Reşît lê dizvire. Tê ji kuvara gênim derdixe û tîne welat. Lê dike nake şopa hiznî serê rast nake. û peyra jî sebrî derbasî bin xetê dike, dibe digihîjîne malbatê. Aqubeta hiznî hêjî ji bo mal Elî Yûnus mereqe. Gelo haja we ji hiznî tune